Di amarekî de rojnamevanên bêsînor li ser hejmara rojnamevanên ku di sala 2015 de jiyana xwe ji dest dane 110 rojnamevan hatine kuştin, dema ku bi erkê xwe yê rojnamevanî radibîn. û bi wê hejmarê hejmara rojnamevanên ku hatine kuştin ji sala 2005 ve ta niha digihe 787 rojnamevanî û li gor amarê sedema armanckirina rojnamevanan bilindbûna astê tundûtî jî li ser rojnamevanan. Her wiha neserkeftina destpêşxeriyên navdewletî yên taybet bi parastina rojnamevanan. û li ser vê mijarê Emîndarê Giştî yê rojnamevanên bêsînor Christophe Dîlwar dibêje dive aliyeteke rûn û diyar hebe ji bo bijîkirina yasayên navdewletî ji bo parastina rojnamevanan. Dîlwar her wiha serbar dike ku gelek welat hene mafê rojnamevanan li dev wan tune ye û rêzê ji karê wan re nagere. Dîlwar her wiha diyar dike ku kuştina 110 rojnamevanan dive helwîsteke navdewletî ciddî beramber wê hebe û dive nûnereke taybet bi rojnamevanan li dev Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon hebe. û li ser vê mijarê Ban Ki-moon metirsiya xwe li ser kuştina rojnamevanan bê ku rastî sizayê bibin dide diyarkirin. Dibêje nabe rojnamevan bê binpêkirin û kuştin ji ber ku ew tinê bi erkê xwe radibe. Her li ser amara rojnamevanên bêsînor diyar dike ku welatê Fransa welatê sisyan bû piştî Hind û Iraqê rojnamevan tê de hatibûn armanjkirin û bi taybetî piştî êrişkirin li ser rojnameya Charlie Hebdo li Parîsê. Zêd Hesen, Ark.